Bolê Eyüp Sultanêne li vê derê aşpêjê me wê nîşanî me bide güleç çawa tê çêkirin dîroka wê çi ye kengî zêdetir divê mirov bixwe û tesîra wê ser mirova çi ye wê vê yekê ji me re bêje tu bixêratî weşana me mêhvanê me aşpêj Özgün Akgün tu bixêratî. Wî jî bixêr hatin Remezana bixêr be bütün Müslüman alemiya wan bixêr be em îro wera güllacê çêkin tarîxata güllacê Saray Osmanlı Musağı aşxana wî da vê çayê padişah ji aşpaşê re dibêje ki meha Remezanê ye em tiştek tatlîkî şîranîkî sivik ça tiştek bikin vê çayê wî güllacê navî mehê da çê dikin ji wî jîn da daha bela dibe wer heta wî tarîxê sadece meha Remezanê. Em behsa dîroka wê jî bikin lê dixwazim tu navberê de tu dest pê jî bike pêşî di güllacê de çi heye yek dikarî güllacê çi çêkin Güllacê aka hindirê da nişastayê birincê heye hewîra wî çêkirina hewîra nişastayê birincê ev jî tiştek sivik e berê şîrê me heye şîr şekir van gûz hemiş ne destê ve da çi hebe wana da ama gül suyu jî vaxta Osmanlı'ya da gül suyu jî ev dikirin. Ama naka vî çawa da kes gül suyu naxe. Gül suyu xwe bêjin güllaç ew nav jûyîtê. Jûyîtê ama tiştek pir şîfaliye yani meyaz rojê da vaxta roj digire sindirimê da boy sindirme pir tiştek şîfaliye gere ev jî tek ama naka kes naxwaze em jî çê nakin bo vî tarîxê da ama becarek ava gula nakna kerem bike dest pê bike tê çi dest pê bike te goş şekir me hazır kiriyam şekirê me sê îskane sê kilo jî şîrê me heye şîrê me me berê kelant hevek sar kir naka şekirê xwe tev dikin şekir tev kir îja tev didim ra şekirê me hevek bihale barê şunda şîrê xwe vaxta li destê xwe hewî sivik lêxin em ra ber ekranê dest xwe lê naxin û mala xwe de dest xwe lêxin ergê destê xwe naşewte ne ser ne ger evet tamam were ılık be me hema tev da şekerê me halya varek jî em vanilya davêjin hindirê wî her cî heye her marketa jî heye dikarin bibînin melaka fıstık güyz fıstığê me heye guzê me heye fındığı me heye çileka me heye meyve yemiş dilevan çıka bixaze ye sor wî dikarin ev bikin yani li gor wê me he çi hebe dikarim wê deyîn li ser hin kiviyê jî mevsimê wî çi ve wî jî dikarin bikin naka me şekerê xwe heland hema şîrê xwe tê dixin nav qabê hem şîrê me wî arê da sar dibe hem jî em ê eka xwe şilkin bi şîrba Pari pari ev dikin naka hemen güllaca adı niha jî tê nanê tenik kêser ne wisa eri vela temada hem none sele devicin benzemişi none sele de ve ev nan çi ye nav vî nanê de çi heye me seri dagu naviya da evkeye birinçeye nişastay birinci bulamaş çedikin ja serseli ve serseli sordukin viya ve aşılkır hemen akatkın Tehın nav sinî zêdetir di meha Ramazanê de tê xwarin lê helbet ne tenê vê mehê dikarin mehê din jî tabii vaxtaki erge hebe destê wan da her meyê dikarin ev bikin ama meha Ramazanê gere viya daha pir ev bikin çünkü şîranîkî pir sivik e dikarin her cî kolay jî çêkin ji xwe piştî mirov demeke dirêj xwarinê nexwe pişt re dest bi xwarinê bike hewce zêde tiştên giran nexwe xwarin bi xwe jî divê ne giran be ji do ma ev şîranî gelekî ya şîranî zaten em parîkî şorbe dixwin hema evet dibirin îja ser da dilê me re işte qan şekeriya me re dikeve şîranî dixwaze ama wî şîraniyê giran henin yê sivik henin em jî yanî eka tavsiya me güllaç e vî mehê em restoranê da jî viya pir çê dikin müşteriyê me viya pir dixwazin ana gorî em giviya çê dikin Şefê me aşpêjê me duê navberê de çêke ew bi xwe jî li Eyüp Sultanê xwarinê restoranteke wî ya mezin heye gelek kes tê mêhvandar ya wî jî tê cihê wî jî
Tabii ki dünyayı her şey insante Müslüman alemi gış gibi deriye her dünyayı firmer roy em hazar meri ağırlamıştık. Yani hem ceheki dirokiye hem ceheki piroza ile hem beri Eyüp Sultan'a gelik keste ve derece naha nezi çend naneten kune değinmezse. De hebe bese vra qasid de hebe yani voice siniki de hebe bese. De qata Da bahsa diroka ve şiraniye kır da god hayama Osmaniye da hatiye çekirin. tabi saray Osmanlı aşhana uyda ve şahı padişah ji Kebani ene cari kurmancı aşpaş diyor hem Kebani deveci Kebaniye ve çağıra devece ki şirani ki sıvık mera çeke hem şirani gran ve çağı eftikin tiştek ver çedikin padişah ji pir beğendi ki jüvi ve çağı devamdı ki her ama sadece meha Ramazani yani ve çağı ya saray Osmanlı sadece meha Ramazan'ı da çekirne jüvi şunda kes çene kiriye. Ligor gotune kejit ve jinev naneten kişber ku dehlenin zedenlik arın behlenin piştiraji be şiir u şakır disat kurmak şiraniye. Tabi. Naka eva ergen malave da hebe desteğe da zede qasi saleki dikare desteğe da bisene ji salek jedetir nikare eva bisene. Li haka vakir bin. Evet. Yani paketa ve vakir. Pakiri vekir be no haftaki da kullanmışken. Tabi. Naka me çen kat avet eva şire me em valay serdikin. Hem dişildi ki hem Tabii. şiir jip serdi. Tabi. Can nerimdi be. Şire ve pir kelli bu kevirdi be. Ben şire haberde sar. Juha despek edema god dve şire ki ne sarbe ne gerbe. Haka geleki gerbe ve çava be. Germ be ma be hemir yani hemiri vıcık be ve haşna be yani aha vaxtaki çetara xalit jehevde ve kat. Hadi fındık var. Naka fındık ettim orti. Başı guzeme he guz fıstık şey emi bavicin ser bixemilinin. Vela çattı ki şirani ki pir haşe zarimi beri nedxarın demeze dikirin eva çiğ de gottum bezore davan xar zarimi naka pir hazdikin. Hine hevalimici heye evde tatlı ki çay şirani ki çay خاشه من نشه دیم جاره کی بخوای مزه که خاشه تر نشه ولی دخون ام بزوره هنه جاره دن حوالی خه پر خاشه من تر پاشی Le idi herkes him buya yani. Ya, Mesela daha çekirdeği ve geleki hesana le dve murov baldaj be. tabii veli vere nakam mala herkesi de hemşire hakkı verdi zaten şirime sar bu De çekirdeği ve şiraniye'de dve şiir ne germ be ne jisar be. ne sande ama bir yazdan Erim. U yan dünji heka var amadehiya ve çepkinji dve nane ve ne kavin be u beriya çand roja ve vakir beş bu baş xirane bu be ne? tabii xarab ne bekler ki ve vaxtaki çağ vekir ne haftaki da xalaskin bra desteğe da xarab ne be hayfe ama paketa ve erge ve ne kır bra qasi salek da dikare desteğe da bir sene. Yani çekirdeği ve geleki hesan xuyat gele heka geleki hişkçe bu. Hiç axı karın piştre şiirini dil serzedekin. Dikarin yani erge Bu heka geleki pişirçe böyle heviridi be. tabii Henkes şi belki gelki hişkçe. Ya Hiç hani- axı karın şiir lezedekin. şir dikarin zedekin erge hene ciya hene velat günde medeka naka Türkiye mande devin enver bejin bra famkin ama kurmancı medek devin şire medeka daha hoştu be Leb deste herkese şiir nakeve. enna vele naka var be kolay ne dest herkesi nakeve naka katime dahi Niyek tenema. Çend mana he duhab nane tenik mana. evet ona jibdin başçı en bixemilinin ya kolay et çekirnayı kolay be zahmet haka zahmet ayıştine Hava çend dakikandım miroft kare ve şiraniye mehvane xo bazdım. tabii o ka 5 dakikada 10 dakikada çedikin malzeme ve desteğe de hebe her gavi ne hatta ama 5 dakikada çekin ya işte zorunu ne Dakata dawi jidani. evet
Hatta çend kat çekirin? Dehqat. 10 kat. Li gor daxwazet karin zêde bikin an tamam. Zêde ke temavi xweş nabe. Hewîr pir zêde dibe wî çay xweş nabe. Aha dehqat bes e. Şîrê me dimîne sıvık sıvık berdin. Carek da bernadin. Biraz sıvık sıvık berdin havek ser. Bari ki desteme da dimîne. Em eviye en sonu da vaxtaki havek hay kışant. Naka em viya bixeminin. Niha ji bo weşanê malûme em zû bi zû çêdikin. Tabii, naka. Mesela çıkası yek bisekne piştre bixeminin. Qasî 15 deqa bisekine ji 15 deqa şun da dikarin bixeminin. Wî çaxî dolabê de bihêlin an ser ku derê bihêlin wê şîran. Dolabı da böyle hatta sardı be bira derva bisekine. Sar bu mezekir ja haşi jiye beri başı texin dolabı. Sar ne bu denexin dolabı. Yani em dolabı da sarkın biraz sar be zu sar be tiştek ver ne haşe nerede ya sağlık jinni ne. Hındırı da fındık servi guze. Ya emişi xeddikarın yani destvada çehebe illa fındık guz şartına destvada çehebe ama naka destemada eva heye. Meviye çekir. Niha jî fıstıqa têliya. Eri. Me rojiye Ramazanê her tiş çavê me pirxaştê xanê. Ne tenê güllaç her tiştir Wele berdilê. were binawî jî were hema et be. Lê helbet mirov vê bibêje ji ber ku meha Ramazanê xwarin gelekî giran e piştî demeke dirêj mirov dest bi xwarinê dike ji loma xwarinê sevik şîraniyê sevik çi qas yek bixwe ji bo bedenayekî jî ew baş e. O were naka em şerbetê hazır ji marketa distinin ew pir salhin ne. Ji ev kada pazara reyhan heye, nane heye, limon heye. Jivana ve şerbeta çekin daha haştı be, daha sıvıktı be. Sindirim ayı kolaydı be yani. Naka çilek hem daha önce ser. Fıstık efe evet. Kîjan fê kendin yek denê tama wê xweş dibe? Böyle fındık. Berçavekî xweş bê. Naka hannar hebe, hannar sori daha haştı be. Ama hındır evi de fındık be, fındık daha haşı. Guz haka mina fındık ev haşna be. û em ê çend saata wê dolabê de bimêne tu behsa Dolabı da naka eva dolabı da 2 saat ma besi. Ama nevarım etti mecburen nav saat ekşide, nav niv saat da. Emi bedin nevana, ben nevana falan naşidin. piştî me çêkir 2 saata dolabê de ma piştî iftarê jî me xwaran jî me da mêhvanê xwe. Xilas nebû wî çaxî tema wê xira dibe an jî çend Naka wer dolabê de bikin. Dolabı da bira bir sene eva bina dolabı pır hızlı kaçtık ya. belkî yek ser wê binixumêne Ta piştî. ser kapatkin bira bir xeminin rent dolabı da saklama kabiye kapaklı yani. Dekhin navaya katışek nabe. Naka tatlıyeme hazır e. Em devduru xe tofkin. Me temam kirine wisa xilas bû şîraniya ma. Tamam. Hema Dawê jî tê şîr rûke sera. Eva havek kışant parik hindik bedin ser. Bir carik da nedim ra hevir nebe. Yani bi vî awayî em bibêjin şîraniya ma xilas ez bidime vî alî kerem ke tu jî nêzîkî min bibe. Ji bo meha Ramazanê malûm e xwarin divê sivik bê zêde ne giran bê ji loma jî mêhvanê me aşpêjê me şîraniyeke gelekî xweşik ji me re çêkir. İnşallah çaxê iftarê mêl tema mêzin. İnşallah vira cardın alem Müslüman alemiye Ramazan avan tebrik dikim. İnşallah xadê bi sıhhat sağlığı ve cardın nesip bike. Em dixwazin her gavi tarifatê ver sivik ya aydiya ya Ramazanê her tiştî ya qurbanî goşt de em vazife me em aş başın tiştê ver xaş tiştê faydalı işe me em vana çêkin wî jî vesîle dibin
Cihadi jwej razı be. Tiştek var vesile edibin. Malata gelek spaskim em îro li Eyüp Sultanê bûn li cihekî dîrokî pîroz bûn mehvanê me aşpêjê me şîraniyeke gelekî xweş ji me re çêkir li malûm e meha Remezanê ji ber ku mirov zêde xwarinê naxwe demeke dirêj xwarinê naxwe piştî ftarê jî hewcê tiştên sivik bixwe ji doma jî zêdetir em bibêjin güllaç tê xwarin aşpêjê me çêkir em gotinê didin ewa. بله مجایب سلطانا استانبول جهک دیروکی کو به معنویات آخوا گلک مازنه و گلک کشی در رمضان دبر خود دنوی داره چه کرنا گله چانه پیش پری و نه به میوان خو امیرهم بکش رم دوام دکن امیل سر رمضان و قرآن پیروز بسکنن کو او مهمها رمضانه امیج ما مستای خو بپرسن پرسن وجه هدی